گوندê Degirman Gundê Degirman gundekî Kurdî ye 35 kîlometr li Rojavayê Kobanê dikeve û 2 kîlometr li rojhilatî Çemê Ferhat dikeve û jê re tê gotin ji wan gundên berçemê Ferhatin. 305 mal yan xanî tê de hene, bêtirî 300 malî ji wan Kurdin, yê din jî Erebin. Karê çandiniyê û xwedîkirina ajalan dikin. Xwediyên bawernama jî lê hene. Ev agahî gihiştin me ji hêla kurê gund Beşar Zêdo û ez bi dengê xwe dibêjim ez Alî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê. Silav û rêz bo milletê me li gundê Degirman û hemû Kobanê.